Giringiya rola civaka Kurd, siyaseta Kurd û pêşengtiya wê ji demokrasî û istiqrarê re di Sûriyê de gelekî giring e. Ji bona şandeyê yanî nîqaş hene demekî pir kurt de, pir kurt de çend rojekî de ez qesda min ev e şande bê avakirin bê goman şande û hem merceiya şandeyê wê hebê. Gorevekî esasî şandeya ku danûstandinê bike, heman demê goreva merceiyetê de jî dikaribê bi terefên siyasî û derve re danûstandina bike, bal bikişînê û piştgiriya şandeya ku danûstandinê bi xurtahî di milê siyasî de bike. Ev gavên giring in û demekî pir kurt de şandeyê bê çêkirin, bernameyê şandê wê çi bê, hem yê merceiyê hem ê şandê. Ku karibê dest bi pêvajoya diyalogê xurtahî bike. Dibêje hinekî reş mikrofonê bû sahafî wê reş wan me mosîqî jî nizanîbû. Wan dibêje îlamiyê wan û ê me yanî xitabê kerahiyê heyî û em ser wan ketin û serketin. Darvanên hêja bi xêr hatin. Ev rûniştina me ya sêyemîn û ya dawî ye.